Navenda Koçberiyê ya Swêdî ragihand ku di van her sê heftiyên borî de rêjeya koçberiyê gelek zêde bûye. Her wiha daxwazên penexwaziyê jî ji zarokên bêy malbatên xwe zêde bûye. Li gor navendê 2762 kes daxwazên penexwaziyê li welatê Swêdê pêşkêş kirine ku di heftiya borî de tenê 712 zarokên temenê wan di jêr 18 salan de bûn hebûn. Navendê eşkere kir ku hejmara penaberên ku gihiştîn wî welatî îsal 44,888 kes bûn û bi berawirdî bi sala borî re ku 18,301 kes bûn zêdebûneke pir bilind e. Girêdayî bi heman mijarê ve Wezîrê Derveyê Ferensayê Bernard Cazeneuve û Komîsyarê Netewên Yekgirtî yê Karûbarên Penaberan Antonio Guterres daxwaza avakirina navendekî ji bo pêşwazî û dabeşkirina penaberan kirin. Bi mebesta rûbirûbûna pêlên penaberiyê, Guterres got ku dive bi lez biryarên Encûmena Ewropayê di vê derbarê de werin bicîkirin û dibîne ku ev pêla penaberiyê ji Ewropayê re tehediyeke pir mezin e. Û dive kar nebêhtir ji bo penaberên Sûriyeyê were kirin, di rêya fişarê li ser civaka navdewletî re ji ber ku tenê 41 ji sedî ji pereyên destnîşankirî ji penaberên Sûriyeyê re hatine civandin. Ji aliyê xwe ve Cazeneuve tekez li ser avakirina van navendan ji bo cudakirina penaberên ku dixwazin derbasî Ewropayê bibin, ji kesên koçber ji ber rewşa aborî wan vegerînin welatê wan û tekez kir ku kesên bazirganiyê bi mirovan dikin werin cizakirin. Berûvajî van karan û li gor ajansa Ferensî, welatê Hungaryayê kara xwe dike ji bo rûbirûbûna penaberên di nav xaka wê re derbasî Ewropayê dibin dike. Di rêya şandina 2100 leşkerên Hungarî li ser sînorê wê bi welatê Sirbiyayê re di destpêka meha bê de. Li gorî dawîtirîn amarên hatîn tomarkirin ku 293,000 penaber piraniya wan ji Sûriye, Efxanistan û Pakistanê bûn, di rêya Deryaya Spî re hewl dane derbasî Ewropayê bibin û ji wan 2440 penaber di wê avê de jiyana xwe ji dest dane.